گوندê Qordîna li başûrê Rojavayê Kobanê dikeve bi nêzî 41 kîlometrî ji gundên Berçemê Ferat in. Tê gotin gonavê gund navekî Osmanî ye û wata nav Qulla Gur e. Navê gund hat tehrîbkirin di dema behs de û bû dîna. Gundekî kevnar e, çar bîrê kevin lê hebûn, ji wan re dihat gotin Qerave û aşek hebû li başûrê gund. Pir xwediyên bawernama lê hene û ev gund du cara rastî êrîşan hatin ji hêla çeteyên radîkal. Cara yekem di 4 meha heşta de 2013 û ya di duwa di 15 meha neha de 2015. Gundî koçber bûn, wê demê xortên gund bi şervarên Kurd re li hember komê çeten sekinîn û hin ji wan pekrewan ketin, êdin birîndar bûn. Hin ji gundiya koçberbûnê çûne başûrê Kurdistanê û bakurê Kurdistanê û Ewropa. Lê ne hemû gundî piştî derketin sal 2013 de û 2015 de koçberman na pir vegeriyan ser gundê xwe jî. Ev agahî ji gotareke ku parêzer Salih İsa nivîsandibû min girt û ez bi dengê xwe dibêjim ez Helî Abdullah Kolo parêzerim ji devera Dirbêsiyê.